Ez gihiştim cemsera bakur. Aa, hûn min nas dikin? Ez Salfî Smedley me, lêkolînvanê cengînayan yê herî navdar di hemû deryayan de û ez dikim ku peywira xwe ya dirêj li vir bi dawî bînim. Di vê neqşeyê de ev nîşanên diyarkirî xalên gencîneyên veşartî di bin deryayê de didin diyarkirin. Ji wan hemûyan destnîşan bikim û di dawiya jiyana xwe têr û têr û yê herî têr di bendavên bi tav yê Tahîtî bimînim. Gencîneyên deryayê li hêviya min in. Ha? Erê ha, way li min e. Ew gotina pîrka min bû. Tu bi dizî derbas bûyî. Naxwaz, belê tu pîngwîn. Wekî ku dayika me her timî digot, berê havînê bigire bavêje kadînê. Kam vê qelpaxê kilît bikin û kursiya xwe germ ji tevlîhevkaran biparêzin. Em dizanin ku taximê min ê binavbûnê alîkariya min dike ku ez di bin avê de bimînim bêhtirî pirê binavgeran. Ew keştî binav bûbû ji berî 500 salî ji niha. Nîşkekê din wê surprîzeke mezin diyar bibe dema ku ez li ber qaseyeke de piya kevn rawestim. Çiya şêlevanan! Tu careke din wê vegere wek zilaman şer bike pingwînê qirêj. Niha tu yê min re werî pingwînê tiral? Çawa tu dikarî? Ez têr bûm, ez ê dawiyekî lîstikê wî xirab re deynim. Ji bin aviya min derkeve û nema vegere. Xewnê xweş pingwîn. Qaseya min delala min konê bavê te çîte. Qaseya min delala min kongirê tavşîrî te. Ev merkeza taybet dikare di demeke kin de du qat perçeyan berhev bike. Dîsa tu! Diro! Mifta min vegerîne dizê rûhişk. Vegere vê derê! Ya, u, u, a, ya, u. Ay, u, a, a. Niha lê binêr, goştê wî ji yê min nermtir e. Di nav virmayên keştiyên şîlankeran de gelek gencîneyên veşartî wê hebin. Ji bo wilo lêkolînvanê bi tecrûbe divê agahdar be dema bikaranîna teqemeniyan ji bo derxistina wan. Xuyayê ku pirsgirêkek li jor derketiye. We dît çi pirsgirêk bû? Ev pingwîn min ji hal derxist wê bihêle ku ez bibeqim. Rawesta, ev bes e. Wow! Wey li min e. Ez ê ji qula perwaneyê derbas bibim ji bo ku bi min agahdar nebe. Êdî bes e pîngwîn. Ev roja çûna bê vegeriya te ye. Ji vir derkeve qirêjê heram. Navê ve neke. Divê em derkevin jor. Bi banî ve. Divê ku em xwe ji hinek giranî xilas bikin. Her tiştî bavêje ji bilî gencîneyên biha. Na! Of baş e li vê derê bimîne û nede pey min. Oh tiştên min ê biçûk. Ez bi zorê xilas bû. Ew pîngwînê bêşem mejiyê min leqand. Ez ê herim derekê ku bêhna pîngwîna lê tune be.